Newroza me pîroz be. Dayê Newroza we pîroz be. Ya we jî pîroz be li bitûnê gelê Kurdistanê pîroz dikim ê bindest li temamê bindesta ez pîroz dikim ev ji me tev dere serkeftin e ev serhildan e serhildana Kawayê yanî Dihak e gelek tişt hene ez heyecanlî me li qisûrê nemeyzênin. Dayê Newroza we pîroz be hûn dixwazin çi? Ya cemîê misilmana pîroz be ya cemîê kurdê qeç pîroz be ya însanê qeç pîroz be ya Rabbî ya Rabbî tu bikê bariş ya Rabbî ya Rabbî tu di edaletê bênê dinyayê ya Rabbî em edaletê dixwazin em em edaletê em misilmana hemû tev dixwazin ya ne misilmana jî em dixwazin em edaletê dixwazin. Peyama we ji vir ji bo Newrozê ji bo gelê Kurd çi ye? Peyama me em dixwazin em seçimê bi ser bikevin înşallah Xwedê îznê bide em edaletê dixwazin Newrozê jî dixwazin edaletê jî dixwazin em serbestiyê dixwazin em azadiyê dixwazin. Cejna we pîroz be hûn dixwazin çi bibêjin? Yo jî pîroz be Newroza dehazoyê bîstî çorê Xwedê pîroz kir çend gelî dinyayê gelê Kurdûn Xwedê xweşî bide Xwedê dengê derê hefsê zindanan veke Xwedê xweşîkî bide Xwedê navê xwe ji hemî gelan re ji gelê Kurd û yê hemiyan re înşallah serketin bo hemî gelê Kurdî hemî dinyayê înşallah Xwedê xweşî bide te Xwedê derê hefsê zindanan veke Xwedê navê xwe çinkî gelê gencîn ma bê sebeb hefsê zindanan de çirmî bîn çin Xwedê xweşî keyfan hin çi dê Xwedê xweşî bide. Cejna we pîroz be. Gelek spas. Em jî Newroza tevî cîhanê pîroz dikin. Ev Newroz bibe Newroza serketinê ya aşîtî ji bo heps û zîndanan bibe roja azadî. Gelek spas dikim. Sevketin. Bi we ew ê pirsgirêka Kurd çawa çareser bibe? Yanî îro Kurd çiqa îro rayê xwe xweyî derkevin, li vê pêvajoyê xweyî derkevin weka ser mafê xê bikevin destê wana. Eger îro mere rayê xwe bide partiyeka din tabî kî îxanet e. Ema li dozê doza xwe xweyî derketin serketin e. Bi îrada jinê bi keda jinê ez bawer dikim jin jiyan azadî ê serkeve. Bütün gelê Kurda pîroz be, ya Newroza ya pîroz dikin. Eyntavda tüm Türkiye genelinde ê Kurda kî pîroz dikin. Newroza rind e. Wê xwe kî HDP'ê de bölmüş mekin. Kesinlikle. Ben de partiyê dim, ben de partiyê dim, ben de partiyê dim. Newroza we pîroz be hûn dixwazin çi bibêjin? Newroza we jî pîroz be tevî a gelê me. Tu dibîne îcaba me tu ji bê dike a tu dibîne milet. Serkeftin ya me ye. Bi xêr be. Newroza we pîroz be. Serketin bin hey inşallah. İnşallah hemi kazanç ke. Hemi ülke ne değil ülke ne. Hemi ülke hemi kazanç ke inşallah. Serketin. Newroza we pîroz be hûn dixwazin çi bibêjin? Ve baş adımızı çuy Nevruz piroz be Nevruz ya gencana. Nevruz Bir kez daha söylüyoruz ve ya tekrarlıyoruz. adalet ya Nevruz ya Lütfen barış ya Nevruz ya Komitesinin belirlemiş olduğu sloganlar. ma ya çiz ya her tişteki ya Nevruz. Nevruz avajı ya gencajı ya kalajı ya pirajı ya zarukajı Nevruz hamyajı piruz bi eş hamyara teşekkür ettim. Özgürlüktür diyoruz. Bizim Nevruz, Nevruz hava pîroz. Newroza we pîroz be hûn dixwazin çi bibêjin li ser? Newroz pîroz be valla çi bêjim. Ser xêrê be, ser xêrê be. Xwedê çêke, Xwedê çêke, Xwedê me dibin dest dêxe. Azadî, azadî, azadî. Jin jiyan azadî. Newroz pîroz be, Newroz pîroz be, ser xêrê be. Ya de Newroza te jî pîroz be tu dixwazî çi bibêjî? Ya de Newroza we pîroz be hûn dixwazin çi bibêjin? Sağ be, em pîroz hevê dixwazin, barişê dixwazin. Em barişê dixwazin, em dev dixwazin dixwazin. Dema. Dev dema me ye, dev dema azadiyê. Dev dema me ye, dev dema azadiyê ye, dev dema serketinê ye. Her bijî, her bijî, her bijî, her bijî. Tu ji qada Newrozê dixwazî çi bibêjî? Qada Newrozê Newroza me Kurda ye Xwedê bikem çavê dijminê xwe birjînin em qazanç kin. Em qazanc kin, em qazanc kin, em qazanc kin. Em dixwazin Newroza îsal ji bo gelê me azadî bînît, rûmetî bînît û vê hilbijartinê jî em dixwazin ev Newroze ji gelê me re bîte ronahê. Peyamek wê ya cuda ji bo jina, ji bo ciwana ji Newrozê heye? Peyama me wisa ye ji bo jina, jin bila ji vê hilbijartinê rêya xwe bizanin, ji bo hebûna xwe dizanin dê denekê. Em Kurd in, em ji bo vê bindestiyê em naxwazin gelê me bidin yekdî, bila rihê xwe bidin xwe. Newroza we pîroz be, hûn dixwazin çi bibêjin? Newroza we jî pîroz be înşallah ya hezar sal û xwe de yê xêr bo zêndana vekê înşallah xwe teala xweşikî bixe dinyayê. Xwedê va gencê me beredayî serfiraz bike înşallah. Bike înşallah Rabbî. Banga we ji qada Newrozê ji gelê Kurd re çi ye? Walla banga me şa Newroz xweş e, bihar e, çîçek e. Wextê Newrozê bihar e, çîçek e, çîçekê xwe vedike. Yê zêndana de yê zêndana Xwedê de vekên înşallah. Xwedê seyva dîro çiya bike înşallah. Qerebalix e, xweş e. Wer. Peyamek we ji vir ji qada Newrozê ji gelê Kurd re çi ye? Vallahi bi gelê Kurd re zimana xwe xwedî derkevin. Yadê merheba Newroza we pîroz be hûn dixwazin çi bibêjin? Em dixwazî Newroza me xweş be barişê dixwazî. Bariş bariş bariş. Ê walla Newroza me gelek bi coş dest pê kir. Em dixwazin li herê cîhanê her û çar perçeyê Kurdistanê em Newroza xwe awa bikin û pîroz bikin. Ez her çar parçeyê Kurdistanê re silavê xwe dibêjim û ez dibêjim Newroz pîroz bê. Dem yê pîroz be. Em Newroza xwe gelê Kurd jê şem û gelê Kurd şerefîna hep jê pîroz dikê. Peyama me ev e, me divê hingî qelebalix be me xweştir divê. Me divê gelê Kurd rabe ser piya, tu kes gerî nemabe. Her kes rabe ser ya şeref û namîsa xwe bixweyî. Ev îro dawa gelê gelê Kurd êkê tunîne, gelê her derî gelê Kurd e, her çar parçeyê Kurdistanê. Çi feqîr be, çi zengîn be, her kes rabe ser piya gelê xwe bixweyî. Xwîna xwe bixweyî, şerefa xwe bixweyî, namîsa xwe bixweyî. Newroza we pîroz be, hûn dixwazin çi bibêjin? Sax bin û em dixwazin em kirmanciyê xwe qazemîş kin. Bayrama me ji kutlu ve em pir pir caran çavê ve paş dikim em barişê dixwazin serketin serketin serketin. Wê ew ê aşîtî çawa bê vê cîhanê? Ê rind bibe înşallah em em serkevin. Em dixwazin serketî bêjê. Wê ew ê Gelê Kurd çawa bi ser keve? Her tiştî gelê însanî me gere ser keve. Şenga biharî Xemla adarî Şenga biharî Xemla adarî Xweş xelatî bi xêr hatî Newroza alî. Newroz xaşê ye, Newroz ronayê ye, Newroz özgürlük e, Newroz yani baxımsızlığı ye, Newroz her tişt e. Peyamek we ji vira ji qada Newrozê ji gelê Kurd re çi ye? Wala em dixwazin dubarî şênayî be, Newroz tiştekî pirê xweş e. Wela vê Newrozê dibêjin bibe Newroza barişê, bibe Newroza edaletê, bibe Newroza girtîgehên bi tûmê hefs û zêndana. Ev tecrîd diha bê şikênandin. Ev tecrîd ser zarokên me rabin, dilê dayîkan naşewitin, hêsên çavê dayîkan nebarin, girtiya hefs û zêndana azad bibin. Em dibêjin ev Newroz Newrozekî pîroz e. Newroz girtiyên hefs û zêndana azad bibin. Em vê Newrozê bi tûmê gelê Kurd pîroz dikin, bi tûmê hefs û zêndana pîroz dikin, bibin serketina girtîgeha girtîgeha azad bikin. Dayê bi we ew ê tecrîd çawa bişkê? Ev tecrîd heya em Kurd destê xwe nedin hev, ev tecrîd naşkê kurê min. Gerek em gelê Kurd vê tecrîdê bişkênin. Ev tecrîd çira em ê bişkênin? Gerek êkîtiya me xurt be. Em êkîtiya xwe xurt bikin. Em hevdu bigirin. Em hev re nexayên bin. Îro hezara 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 zarokê me sebebsiz avêne zindana. Îro hezara malê me xirab kirin. Malê me. Talan kirin. Zarokê me kuştin. Zarokê me qetil kirin. Zarokê me avêtin hefs û zîndana. Îro em dixwazin ev tecrîd bê şikenandin, gelê Kurd jî azad bibe, zarokê me li hefs û zîndana jî azad bibe keça min. Em vê dixwazin. Gerek e em neçin îhanetê. Em raya xwe nefirûşin. Em gelê xwe re nexayinibin. Hezara malê me xirab kirin. Zarokê me hezara qetil kirin kurê min. Zarokê me hiştin pê dest û pî avêtin hefs û zîndana. Îro em naxwazin dilê dayika bişewitî keça min. Em vê dixwazin. Îro gerek e yanî yanî gelê Kurd vê carê ji bo girtîgeha tevayî destê xwe bidin hev hev ra yekîtiya xwe xurt bikin keça min. Îro son me hedem jî Hikûmeta AKP zarokê me avêtin zîndana, zarokê me kuştin, zarokê me qetil kirin. Gerek e em raya xwe nedin dijmanê xwe. Îro rih dimin bû neyar nabin dost. Gerek em dostê xwe nas bikin. Gerek em dijmanê xwe nas bikin keça min. Em vê dixwazin. Banga min ji gelê Kurd re heye. Temamê gelê Kurd bila Destê xwe dînin ser wijdana xwe, bila li hefs û zîndana xweyî derkevin. Bila azadiya hefs û zîndana azad bibin. Em vê dixwazin keça min. Roja azadî, şahî û şadî. Roja azadî, şahî û şadî. Pir pîrozî bihadozî benga welatî. Şêrîn makî tev ronakî roja hilatî. Şêrîn makî tev ronakî roja hilatî. Em hez dikin miletê Kurd hemû oya xwe bidin xwe. Min ji vira ji qada Newroza ya Antepê ji gelê Kurd re çi dibêjin peyamek we heye? Xwedê peyama me madê ji ser hevet. Em hez dikin hemû miletê me yê kurmancê me hemû ve yek vet. Em ji bin zulma AKP MKP derbikevin. Ema ev e başka dê çi ev e? Tiştê ku ez bawer dikim pêşeroja me de, rojên pêşiya me de em ê gelek tiştan de ser bikevin, destkeftinê me yê çêbine. Ez Newroza gelê Kurd û hemû gelan pîroz dikim. Gelekî gelekî miletê me yê kurmanc em dixwazin riya rast. Em serkeftinê dixwazin, em bindestî naxwazin. Bi we ev ê vê bindestiya çawa xilas bibe ji ser Kurdan? Bindestiya çawa xilas bibe ku gelê me yê Kurd tev de yek bê wê xelas bibe. Tev de yek bê, xayîntî tê de nebe, gelê me yê Kurd hemî yek bê wê xelas bibe. Serkeftin dixwazim. Hemû gelê Kurd pîroz be û zelika serê hefsiya pîroz be. Lê binê hefs zêdanê birçîbûn pîroz be. Îro ji me Newrozeke reş e ne Newrozeke xweş e. Hefsê me gî tu birçî ne di binê îskenca de ne gî di binê teng hucra de ne. Çi Newroz e? Erî Newroz e serhildana xweş e hema hemû dilê me li we derê ye. Rihê me li we derê ye. Ez ser Newrozê hoşnûdî dixwazim bi tîmî Kurdî Kurdistan xweyî da bikevin Newroza xwe. Dibit aşîtî derî hefsê zindanan va. Doyik baz bigî neyî Tirk û neyî Kurdin bibit bariş. Ez bi hit xwazim bi tîmî Kurdî Kurdistane. Ha Newroza pîroz dikim. A spas kiş hemiyan. Newroza xwe serçû bi xwe xweyî da bikevin. Newroza gel pîroz dikim. Newroz coşekî xweş çêbû. Hemû kîş bi xêr hatine ser sera hatine. Newroz pîroz be. Serkeftin ya me yê. Merhaba, Newroza we pîroz be, hûn dixwazin ser Newrozê çi bibêjin? Newroza hemû misilmana pîroz be, îşallah serketin be, hedî zîndana derkevine ferelixê. Newroza hemî Kurda em gelek keyf xweş in, gelek Kurda hemî Newroza pîroz be. Ya de hûn dibêjin çi li ser Newrozê peyamek we hûn ji vir ji gelê Kurd re dixwazin çi bibêjin? Cejna Newroza hemû Kurda pîroz be. Em gelê memnûn in îro em hatine here. Serfiraz serketin. giran e. Arê rizgar bûn ser xakê me diya Arê rizgar bûn ser xakê me diya Îro Newroz e li welatî lale Îro Newroz e li welatî lale.